Em nêzî rojek navnetewî ne ya parastina mafê jinê dike li dijî tundeyê. Yanî roja navnetewî ya parastina mafê jinê li dijî tundeyê. Ji bo vê rojê me xwest em di rêya qanûnî re em bînin ser ziman. Dema tundeyî heqê jinê tê kirin bi taybet tundeya cinsî. Li gor protokol û tehqîqatê navnetewî bi çi rengî tê şopandin, çi alîkarî tê kirin, li bin kîja bendê qanûnî tê wesifkirin, pêşiya kîja mehkemê tê karibe taybet di demê şera de tê karibe vêna bi kar bîne û dawa mafê vê jinê bike an vî zarokî an heta kîjan kesê Google pêşiya rastî tundeya cinsî tê taybet jin û zarok tên hedefkirtin di demê şera de. Wek wesîlekê ji bo serkeftinê kê di şer de bê kirin. Ji bo nedûbarekirina vê vî sûcî wek uslûbekî şer mesela cezayê pir muhim e di van sûca de. Çima ev pir dereng ketiye? Ji ber meseleyê tirsa ji meseleyê eyb û ar û adet û teqalîdê civaka van sûca diveşêrin wê êşê tehmûl dikin tenê ji bo di nav civakê de bi nerînekî cuda li wan neyê nerîn wan dûr nexin ji civakê ji bo tirsa vêna wê tundeyê wê êşê tehmûl dikin û ew jî dibe sedema nexweşiyê psîkolojî û fîzîkî li ser kesê ku bûye qurbaniya vî sûcî.